Amerika'nın böyle bir teklif. Beriyan niha Serokkomariya Tirkiye ra gihandibu ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan li Romayê di çarçoveya lûtkeya Cîbîstan de dê bi Serokê Amerîkayê Joe Biden re bicive. Bernameya Romayê ya Biden û Erdoğan betal bû. Her çi qas ji aliyê Amerîkayê ve hêj nehati beteqeskirin jî çawkaniyên dîplomatîk ra digihînin ku du serok bi egerek mezin li Glasgow'a Brîtanyayê di lûtkeya COP26 ya qayrana siruştî de dê hev bibînin. Serokkomarê Tirkiye ra digihîne ku rojeva serekeya hevdîtina wî bi Serokê Amerîkayê re dê kêşeya F-35 be. F-35 konusunun gündeme geleceğini çok zannetmiyorum. Ez ne bawerim ku kêşeya F-35 vere rojevê. Ev prose bu Amerîkayê bidawî bûye. û Tirkiye ji bernameyê hatiye derxistin. Tirkiye dixwaze li ser Sûriye operasyonekê bide destpêkirin. Lêbelî bê destûra Amerîkayê nabe. Ji lûma ev yek bi egerek mezin dê vere rojevê. Firotina F-16 ji Tirkiye re ji xwe girêdeyê biryara kongresî ye. Hevkariya li behra reş jî dibe ku were axaftin. Li aliyê din beşek ji şarazayên nêzî hikûmeta Tirkiye jî bel dikişînin li ser rojeva egera operasyonek li ser Sûriyê. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri yaklaşık Di çarçoveya danûstandinên bi Amerîkayê re Tirkiye dixwaze li ser Sûriyeyê operasyoneke bide destpêkirin. Devera operasyonê hêj nediyar e. Li belê bi egerek mezin Tirkiyeyê li ser deverên Tiltemir, Eyn İsa, Til Rifat û Minbicê operasyoneke bide destpêkirin. Beşeke mezin ya van deveran jî dibin kontrola Rûsyayê de ye. Serokê Amerîkayê Joe Biden serê cotmehê di nameya xwe ya bo Serokatiya Kongresa Amerîkayê de gotibû Tirkiye bi operasyonên xwe yên li Sûriyê ewlehiya neteviya Amerîkayê û seqamgiriya deverê dixe xeterê. Di vê çarçoveyê de destûra Amerîkayê bo operasyonek li ser Sûriyê vek egerek lewaz tê dîtin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Enqere.